Di demekî de ku Tirkiye hûv dide peywendiyên xwe yên li gel Yekîtiya Ewropayê sererast bike. Peywendiyên Tirkiye bi NATOyê re jî tê rojevê. Lewra di hevdê Sibatê da wê lûtkeya serokan ya NATOyê birêve biçe û tê çavarêkirin ku Serokkomarê Tirkiye Erdoğan û Serokê Amerîkayê Biden di vê lûtkeyê de hevdîtina xwe ya ewil pêk bînin. Li gorî Pisporan, ev lûtke ji bo peywendiyên Tirkiye li gel NATO û Amerîkayê gelekî giring e û wê encamên vê bandorê bide ser lûtkeya Yekîtiya Ewropayê ya meha adarê jî. Şubat'taki NATO zirvesi de olumsuz geçmeyecek. Hani Li gorî min wê lotkeya NATOyê neyînî derbas nebe. Lotkeya dawî di serdema Trump de çêbibû. Niha bi seroketiya Biden wê polîtikaya Amerîkayê jî biguhere. Lêbelê ez ne di wê baweriyê de me ku Biden li hemberî Tirkiyeyê polîtikayeke dijayetiyê birêve bibe. Lewra Amerîka wê bi Ewropayê re hem aheng tev bigere. Lê li gorî hem Pisporan, wê Tirkiye dev ji stratejiya xwe ya S-400an û berjewendiyên xwe yên li Rojhilatê Behra Spî bernede û eger heye ku ev yek cardin di nav NATOyê de bibe sedema rageşî û aloziyan. Türkiye ile Amerika arasındaki uzun süredir Civîna herî payebilind ya NATOyê ji lo me jî pir giring e. Piştî hewla darbeyê peywendiyên Tirkiye û NATOyê pir xirab bibû. Wisa xuya wê Tirkiye dev ji S-400an û polîtikaya Behra Spî bernede. Heta eger heye S-400ên nû bistîne. Amerîka jî wê dev ji polîtikaya xwe bernede. Ji lo me jî eger heye di nava NATOyê de di bendî û rageşî çêbibe. Di civîn û lûtkeyên NATOyê de herî zêde peywendiyên baş yên Enqere û Moskowê û standina mûşekên Rûsî S-400an dibin cihê nîqaş û gengeşiyê. Her wiha di civîna dawî ya wezîrên dervayê welatên NATOyê de di navbera Pompeo û Çavuşoğlu da polemîk çêbibû û civîn gelekî aloz derbas bibû. Ömer Sönmez, Kurdistan 24 Enqere.